Hildin baştir Destpêkê de jî hêvîdar ji Xwedayê mezin nîne. Deng. Dengê niyadî dî. Belê. Destpêkê de jî hêvîdar ji Xwedayê mezin ku alîkariya me bike. Em miletekî mezlûm in. Li hemberî vê qazulma ku bi heqê miletê me de tê hemû tîp û rengê xwe. Ji Xwedê Teala jî dixwazin ku rehma xwe yê mezin li ser şehîdê me bike. Û kesên birîndarê me jî Xwedê Teala şefayekî acil bo wan bişiyêne. Destpêkê de jî dixwazim berê xwe bidime biraderê xwe Êzîdî jî. Yanî belê ji ber ku niha Doktor Xelîl Xwedê jê razî be ji me re da xuyakirin ku em di rojê rojiya û cejna de ne. Cejnê we pîroz bin. Hêvîdar ji Xwedayê mezin ku rojên werin li ser we û li ser miletê me Kurd û Kurdistanê hemike roj nexweş bin înşeallah. Rojê azadiyê, rojê emanê, rojê hezkirinê, rojê biratiyê bêguman wê bi ser me de bên înşeallah. Em di wê umêdê de ne. Hêvîdar ji Xwedayê mezin ku cejnên ku werin ser we de jî û li ser me de jî cihê xweşiyê bin. Tib'ekî mî ne baş heye. Tib'ê mî ne baş jî bûwe sebebê gelek serêşa jî ji min re. Ew tib'ê ne baş hûn jê re dibêjin siyaset, xelk jê re dibêjin mucamele, hin jê re dibêjin nîfaq. Ez bi kêrî vê çîrokê gelekî nayêm. Ê me ez mecbûr im rastiya xwe bêjim. Doktor Xelîl, Xwedê jê razî bê, gelek Yanî em bêjin sedeqê qewl anîne ziman ku çawa di ola êzîdtiyê de biraderê xwe qebûl bikin. Yan kesên ne êzîdî tê qebûlkirin çi kes bin. Wazan dikim ew biraderê me yê mesîhî ê xiristiyan ew ê ku niha ku li vê dirê ba ew jî wê bi dihên ayeta ji Încîlê wê ji we re bênê ku dînê mesîhiyetê, dînê xiristiyanitê wê xelkê qebûl bike. Û eger em berê mîkrofonê jî bidine biraderê xwe Elewî, wî jî wê eynî û me wê dihê qewla wê bêne ziman ku mezhebê Elewîye, diyaneta Elewîye ew jî xelkê qebûl dikin û hakeza bimeşin heta ku birayê me Kakaî werin, heta ku giha birakî wey musilman. A jî tê ji we re bahweriya we ji Xwedê bê, ez karim ji we re dihên ayeta bênime ziman. Yanî esasen yanî nefsa qewlê ku Doktor Xelîl anî ziman te bi zimanê kurdî û fesîhî xweş, nefsa wê bi zimanê erebî pêxember silavê Xwedê li ser dibêje, La fedle li erebiyyin ala e'cemî wela li ebyeda ala ehmera illa bitteqwa. Terceme bikim eynî gotina wî. Pêwîst nakim li we dubare bikim. Hedîsekî dî ku pêxember Muhammed silavê Xwedê li ser dibêje, dibêje El-însanu bunyanu Rabb, însan avayiya Xwedê ye, mel'ûnun men hedeme bunyana Rabb, leneta Xwedê lê bê ew kesê ku avayiya Xwedê xira kir. Di ayeteke di Qur'ana pîroz de, Xwedê Teala berê xwe didê musulmanan. Çawa û nê têkîliyê bikin li gel wan kesê ku ne musulman, kî bin? Dibê la yenhakumullah, Xwedê Teala men'a we nake. Anillezîne lem yuqatîlûkum fiddîn, ew kesê ku şerê we nekirine di ola we de. Welem yuxricûkum min diyarîkum, we ji erdê we, ji welatê we, ji malê we jî we dernexistiye. En teberrûhum we tuqsitû îleyhim. Ez dikim ku konferansê dare û ez behsa en teberrûhum bikim, ne hema şîara konferansa me jiyana hevbeş e. En teberrûhum hezkirin e. Em teberruhum ya dil e, ne awa ziman. Ji ber vê yekê ez dixwazim tecawuza vê nuqteyê bikim. Wela em jev re em bi dihê ayeta bênin ji kitêbên êzîdiya, ji kitêbên musulmana, ji kitêbên mesîhiya, ji kitêbên kakaiya ka wela em çawa levdû meyze dikin. Wela ka dînê me rast e yan na. Ji xwe pirsgirêka herî mezin. Ku biraderna me hene îro belkî ne li vir hazir in û gazina ji me dikin jî ku çima em li vir hazir in. Ji ber ku fêm nakin ev diyaloga di navbeyna ol û mezheba de jiyana hevbeş fêm dikin, weke enu ez biraderê xwe Êzîdî re dibêjim, Êzîdiya xwe ji bîr bike were xwe bihelêne di min de. Yan ji biraderê xwe yê Mesîhî re dibêjim, Încîla xwe ji bîr bike, hemû muqedesat û rumûzê xwe ji bîr bike û were xwe bihelêne di ola min de yan di dînê min de. Û di eynê muqabil de birayê min Êzîdî were ji min dibêje, yan birayê min Mesîhî were ji min dibêje. Gelek kes hene ev diyaloga di navbeyna ol û mezheba de, ev dan û standin, jiyana hevbeş fêm dikin ku helandin e. Û ev pirsgirêka herî mezin ku em dikevnê ye. Ji ber vê yekê ez dixwazim vê bêjim. Exlebê ola, ji bo xatirê em temîmê nekin. Exlebê ola canibekî wê biratiyê heye. Canibekî wê tesamuhê heye. Canibekî wê dan û standinê heye bi wan kesên ku wa qebûl dikin. Qebûlkirin jî ne mana wê na ku ya te rast e. Ber vê nuqtê gelekî ez wadih bim bo re ez hez nakim munafiq bim. Mesela ku hûn fêm bikin inu diyalog inu ez bêjme birayê xwe yê dî tu rast î, di ola de ev na nameşe. Di ola de gotina gotrastî nameşê. Ji ber ku di musulmantiyê de yan di êzîdtiyê de yan di mesîhiyetê de wextê ku ez vê behweriyê tênim di nerîna min de ku behweriya herî rast e. Wa illa ku bira ez îro musulman im wextê ku behweriya mesîhiya ya rast bê gorî behweriya min. Bêgoman di çavê birayê wî mesîhî de diyaneta wî ya herî rast e. Biraderê wî êzîdî çavê wî de, serê wî de, di muxeyîla wî de diyaneta wî ya herî rast e. Û ez jî weke wan e, wekî musulman diyaneta min ya herî rast e. Lê wextê ku di qenaetê min de ku mesîhiyet rast bê, ez nav musulmana çi dikim? Yanî bela em di va mesela de xwe nexapênin û bela em mesela em herfa deyne ser tîpa. Bela her tişt wadih bê. Di her ola de ayetin hene, ehadîsin hene, qewlin hene ku biraderê xwe yî însan ew ê ku nekewî, ew ê ku hê di merhela aşîtiyê de ye, wî qebûl dikî. Lê ew ê ku nekewekewî, ku kete merhela neaşîtiyê de, exlebê ola ayetê wa hene, hedîsê wa hene, qewlê wa hene, dibêjine xelkê dibe raje çekê xwe û bersiva xwe bide. Çilo min ji we re got ayeta Qur'ana pîroz behsa Îslamê dikim. Çawa ayeta Qur'ana pîroz dibêjê, La yenhakumullahu anillezîne lem yuqatilûkum fiddîni ve lem yuxricûkum min diyarikum en teberrûhum ve tuqsitû îleyhim ayeta pişt wê re ye, Innema yenhakumullahu anillezîne qatelûkum fiddîni ve exracûkum min diyarikum ve zaherû ala îxracikum. Herin bersiva xwe bidin. Di vir de gotinekî şairekî biraderê me yê xiristiyan heye. Di nav civaka ereba de xelkê Sûriya û Libnanê ye. Di nav civaka ereba de tê naskirin Eşşair el-Qurawî ê gundî. Leqeba wî helbestvanê gundî. Dibêje, Dibe îza ma rumte ref'a zulm, eger te xwest got zulmê rakî. Doktor Xelîl Talî axiftina xwe de ji me re dua bikir ku Xwedê Teala alîkarî va şervana bike ku vê zulmê li ser me rakin. Şairê Mesîhî dibêje, Dibe îza ma rumte ref'a zulmî fexuz bi seyfî Muhemmedin weda' Yesû'a. Eger tu dixwazê zulmê li ser xelkê rakî, raje şûrê Muhemmed, îşê te bi gotina Îsa nîne. Silavê Xwedê li her dike bin. Bes dixwazê fikrê bigihîne wan. Eger tu dixwazê zulmê rakî, raje şûrê Muhemmed bo zulmê rakî. Seyfê yan jî gotinê Îsa alîkariya te nakin bo zulma rakin. Îza ma rumte ref'a zulmî fexuz bi seyfî Muhemmedin weda' Yesû'a ehibbû ba'dakum ba'dan wu'izna biha zi'ben felem tehmil qetî'a. Gotina Ehibbu ba'dakum ba'dan, ji hev du hez bikin, gotina Hezretê Îsa ye. Dibê ev gotina hana me ji Erdogan re got, Erdogan fêm nekir. Heta sibihî ji Erdogan re bêje, bê Hezretê Îsa gotiye Ehibbu ba'dakum ba'da û kesê ku got bi çeqamekê wecihê te xist terefê çi rastê berê çepê jî bigê de, fêm nake. Divê tirajê şûrê Muhemed heta bersiva xwe bidê. Ji ber vê yekê ev nuqte divê wadih bê. Hinekî serîh bim jî. Pirsgirêka biraderê Êzîdî bi min re wek şêxekî musulman yan jî ola îslamiyetê re jî nîne. Em niha pêş de qelebûn ji we sabit bikin. Û biraderê mesîhî ti pirsgirêka wî bi dînê îslamê re jî ebeden nîne. Û biraderê wî min elewî ebeden pirsgirêka wî bi sunniya û musulmana re bi îslamê re nîne. Pirsgirêka wî bi şaşik û cibhê min e. Kul serah. Dixwazim ji we re însanekî wadih bim. Berpirsê ola ew in ê ku vaqa pirsgirêka tênine meydanê. Ji ber vê yekê Doktor Xelîl Xwedê Teala jê razî bê, behsa waqa firmanên ku bi serê biraderê me Êzîdî hat û cihê daxê ye, cihê xemgîniyê ye. Lê nuqtekê ji xwazim ku re bêjim. Kesên hene ji wan re pêwîst e, ji bo xatirê berjewendiyê wan e, ji bo xatirê mesalihê wan e, musteid e rajê Êzîdtiyê, Musulmantiyê, Quranê, Încîlê hemikî bi kar bênê ji bo xatirê berjewendiyê xwe. Em tev mezlûmiya biraderê me Êzîdiya nas dikin. Em tev jî êş û kula ku bi serê biraderê me Êzîdî hat ji destê DAIŞ'a qirêj em tev nas dikin. Lê hûn nas dikin berî ku DAIŞ êrîşî Şingalê bike êrîşê gundê Til Marûf kir gundê min e malbata min e ku cihê merkeza ilm û telîma şerîeta îslamî ye. Kes we dizanê? Berî ku DAIŞ a qirêj a ku Xwedê Teala hêvîdar in ku întîqamê ji wan bike û em nema wan ji eşkala bibînin, berî wan keçên Tahirî Êzîdî birevênê, berî wê nav fitwe derxistin ku keçê Xeznewiya ji we re sebî ne. Em musulman in, em xudanê şaş û cibahan e, em xudanê mizgeftan e. Belkî me haziriya xwe nekiriye ku ji we re îro dîmenê vîdyo mizgeft û medresa talibê ilm û şerîeta îslamî ji we re bême meydanê ku min bibînin bê DAIŞ çi pê kiriye. Ji ber vê yekê dost û heval eger hûn dixwazin em jiyanekî rast bi hev re bikin û ew daxwaza Êzîdtiyê ye û Mesîhiyetê ye û Îslam û Elewiyetê ye, Yekem tişt, divê hûn cilka ola hûn ji bin destê desthilatdara derxin. Heta ku olên me rabin û rûnin, her ne çep her ne rast bi destê desthilatdara ev qirêj wê berdewam be. Ya duwem, ji bo xatirê ku em karibin jiyanek hevbeş em bi hev re derbas bikin, Ez nabê dîrokê ji bîr bikim. Bê goman dîrok nayê ji bîr kirin. Lê barê dîrokê nexe sukra min de Doktor Xelîl. Bi kul serahet ez ji te dibêjim. Ez nikarim bo te bêjim waqa fermanê Êzîdî ya ku bi serê we hatin ji bîr bike. Ji ber ku ji bîrkirin fi'len ne rast e. Ji bîrkirin fi'len ne mantiq e. Lê zulmek ku tirajê waqa fermana te berê barê wê dibixê sukra min û ez pirtûkî re bin weke te me. Ji ber ku wextê got bixê ez bikeve bin barê wê de cara min namêne ez sînga herî vekirî ji min re dimêne DAIŞ. Sînga herî vekirî ji min re dimêne DAIŞ. Ji ber vê yekê exlebê dan û standinê me di nav ola de wextê got feşel dibên. Exlebê wê jî bi ser neketine. Bi munasebê yanî exlebê diyalogê me bi ser neketine. Sebebê ku bi ser neketine ku em dîrokê teyne meydanê. Wênha feqîro wê behsa êş û kula xwe kê û ez jî zê rabim dîfa'a xelîfê Osmanliya bikim û ew ê bê na ti rast î û ez ê bê na wela ez rast im û were ne ew hazir e û ne ew hazir e û jiyana pêşverû bi pêş pêşme pişiya me li benda me ye ku ez û te em destê xwe bixine destê hev de em karekî mezin bikin. Ji ber vê yekê ji bo xatirê ku em karibin jiyanek hevbeş em bi hev re bikin, ez mutleqa nabêjim û ez guna xwe naxime wî gunhî de ku ez bêjim ji bîr bike. Lê hebekî musekin ku xwe barê nexibin ser milê min de. Ya sisiye, ji bo xatirê ku em karibin jiyanek hevbeş em bi hev re berdewam bikin, rêz girtin. Heta ku rêzgirtin newê meydanê di navbeyna me de mutleqe nameşê. Ez ê du gotina bêjim ê civakê me. Her du jî ne ê misilman ez ê behsa xwe Doktor Xelîl kim. Misilman û Êzîdî. Temûl bikim. Mala te ava, camêrekî. Ne ê Êzîdiyê ne û ne ê Îslamê ne, lê ê civakê ne. Ê Êzîdî di civakê de ji re dibêjin bê tu çi be bes ne misilman be. Ê misilman ji hevdu re digotin digot destê xwe kesk e. Destê xwe kesk e bî mane Êzîdîkê bikuje û dîrek cinet. Hevdu rêzgirtin nîne. Em fêm dikin yanî mişkilekî gelekî mezin ev ev karê semînara ye û karê camîata ye û divê em dihê saeta li ser vê meselê bisekinin. Rêzgirtin tiştek e û ez bahweriya wî ne muqtene bim tiştekî dî ye. Heta sibî ez Doktor Xelîl Hevdû re biaxivim divê got tarî de mutleqen tarî de em ê ne wek hev fikirin. Ji ber ku em ne wek hev bifikirin, daxwaza Xwedê ye berî ku daxwaza me bê. Ji bo ku jiyan berdewam bê û em karibin bi hev re bibin bistên û em vî dinyayê ava bikin, divê ku ez û we ne wek hev bin. Ji ber vê yekê ayeteke Qur'ana pîroz dibêje, Wela yezalûne muxtelîfîne îlla men rahime rabbuk welîzalike xeleqehum. Wela yezalû yanî berdewam e ku ne wek hev in, mêjiyê wan ne wek hev in. Îlla ku hinek çend kes hebin û daxwaza Xwedê Teala ji xelqa însana di vî kewnî de ji xwe ev cudabûn e. Ji ber ku Xwedê ku ev cudabûn çênebê em nikarin bi hev re bidin û bistênin û em muhtacê hev in. Ê Êzîdî nikare xwe bixe laleşê de û tenê jiyan bike û ez nikarim li camiyê tenê rûnim û jiyan bikim. Ê Mesîhî nikare deriyê kenîsê xwe darê û tenê jiyan bike. Ez muhtacî ê Êzîdî me û muhtacî ê file me û ê Êzîdî muhtacê min û ê file ye. Şairê Ereba digot, digot Ennasu linnasi, xelk ji xelkê re, min bedwin we min hedarin, xelkê gunda û xelkê bajara, ba'dun li ba'din xedemu we in lem yeş'uru. Yanî bê ku bê zanibin xulamtiya hevdu dikin. Doktor, xulamtiya me di camê re xwe ji razî bê. Xulamtiya me dike di mewadî'ê ilm de, di mewadî'ê tarîx de, di mewadî'ê seqafê de gelek nuqat ayîne ziman cara ew ez his dikim. Ez xulamtiya wê dikim canibekî dî de. Ez û wîna xulamtiya we dikim mewdû'ekî dî de. Ne bi derûre ku wela pirsgirêka me mezin ji xwe ev e ku em her tim dixwazin em xelkê biheleyên di kirasekî de. Her yekî, musulman bê, îzîdî bê, elewî bê, mesîhî bê, bêol bê, bixwazê xelkê bihelênê di kirasekî de, ez nabê wê feşilê û wê tofanê bi serê me daye. Ji ber vê yekê bingeha siyem ku em rêzê ji hev dûre bigirin. Hêvîdar im ji alîkî ve dixwazim vê gotê bêjim, beş min ji wê şaş fêm kir, ez hûn ji min şaş fêm kirin. Bê goman hebûna DAIŞ û hatina wî ne cerîme bû. Û DAIŞ cihê îdanê ye. Û karê ku DAIŞ kir mutleqa nayê qebûlkirin ne ji musulmanekî ji aqilekî jî. Bes canibekî wê dî heye û ji min şaş fêm nekin û nebe şêx bike bû hevalê DAIŞ. Canibekî wê heye yaw ku ne DAIŞ be Xwedê belkî em şiyar nebûna. Yanî carna ê mirî dimirê dextor dibe ka wa cîhazê sedmê bênin wilo lê didin sînga wî dixin ji bo dil careke wilo teng bê rabê şiyar. Belkî me xweşdî kir ku yekî êzîdî di hêla min e. Belkî ez di jiyana xwe de min xweşdî kir fikra min e ku Kurdistan tev serê sedî sed ku musulman e. Min ji bîr kir ku ku Kakaî hene, min ji bîr kir ku Elewî hene, min ji bîr kir ku Êzîdî hene. Dibê ku DAIŞ yanî weke sedmekê li bida, li êdî da, li êdî da şiyar bû. Îro rast e em xisirî ne. Di gota te de. Dibê ku em bi gelek xesaret ji me danî di riha de, di namûsê de, di gelek tişta de. Lê ji bo xatirê jiyana zarokê me, ji bo xatirê ku şiyar bin, ev karê hene karekî pîroz e, hêvîdar im ji Xwedayê mezin ku ev karê hene bi serkeftî bê, wextê ku em destê xwe bixine destê hev de. Spas bo guhdariya we. Spas. Niha ku Axafvanekî din Birêz Bülent Erefoğlu ser navê baweriya Elawî wê axaftina xwe pêşkêş bike bi riya Skype bawer dikim tevlî me bibe. Eger amade be. Birêz Felekoğlu. Tamam. Hemû civakê re silav û rêz, bi eşq û rêz. Heval qise kir.